ملیاردر لمالێ چێ دibin نەل بانکێ tenê zarokekî mezin meke rêberekî mezin bike hişek projeyek ji bo xewnekî mezin bêrîkên wî tijî meke hişên wî tijî bike heta got hiş tijî be ji bêrîkên bala netirse Maymask ne jina herî dewlemend bû lê wê kesê herî dewlemend li cîhanê mezin kir Maymask piştî ji hevjinê xwe cuda bû 5 kar bi hev radikir zarokên xwe mezin kirin ku serbixwe derpisyar bin û qîmeta qurşê zanibin wê negot ev ji bo te ye got tiştê got tu heq dikî ji xwe re bike dayikên me Kurdan jî têre xwe hene dibe got kes wê nebîne lê wezîra darhîya malê ye her roj sibehê radibe û hişê wê weke hesabkarekî dişuxile çi qas pere maye çawa dikare xerciyên dibistanê elektrîkê û dermanan peyda bike her car digot pereyên di çentê min da neyê min in te didî rojên reşda ew pere derdixistin û birûyekî ji xwe bawer dida bavê zarokan wê çaxê te dizanî bû rewşeke xirab derbas bû çawa ji bazarê vedgeriya digot texmîn bikin min ev parçe bi çi xasî kirî ne ji ber ku wê aborî xwandiye aborî ne tenê pirtûk û hejmarin lê ji ber ku wê xwe fêrî rêveberina malê kiriye û ji nebûnê dike hebûn aboriya dayikê li ser evîn sebir û hêviyê hatiye avakirin bi gotina wê ya navdar siba wê baştir be milyarder li malê çê dibin ne li bankê